Her çend li piraniya welatên cîhanê her du kertên perwerde û saxlemiyê bo hemî hevwelatiyan perwe ne, lê li Herêma Kurdistanê êdî ev her du kerte berefindê diçin ku bibine pare. Li van salên du mahiyê pêcetên cuda cuda li navendên xwendinê yên ser Wezareta Perwerdê ve pare ji qutabiyan têne wergirtin. Li gelek qutabxanên sinorê parêzgeha Duhokê û bi taybet jî qutabxanên kiçan pare ji qutabiyan têne wergirtin û komkirin. Bi navê kirîna gazê yan kaxezên ezmûnan yan jî mûçê xizmetkar û çayçiyan. Ya cihê pisyar û heybetiyê ew e ku hikûmeta Herêma Kurdistanê dilê xwe dibete parên qutabiyan û wekû tevaya çînên dî yên civakî barê wan jî giran diket. Qutabî li dev xwe hosa dibînîtin. Wextê hevalê dî para tînin ew jî şerm ji xwe diket. Ez tib kêmasiyekê diket. Ev rike ew jî hindek para biçîtin. Îlhahê li deyk û babet xwe biket û ew bi xwe jî hemî feqîr in. Kesê çi resîd nîne. Qutabî çi çi deselat nîne, çi desta da nîne, ne mûçe ye, ne hema bi zor şêt xwe bi rê ve bibet. Ev ca tiştekî zêde zêde kirêt e bi reya min wekû mamosta îhaneyek kêmatiye bo me kesilkê perwerdê we kêmatiye bo hikmeta me ev rûke hosa rezîl bûy ketiye destê hindê da ku qutabî medresa bi rê ve biben. Demekî de ku Wezareta Perwerdê pêtiviyên xwendinê bi qutabiyan dabîn naket û avahiyên xwendinê li dîf astê pêtivî nînin û kualitiya xwendinê jî gelek ya nizm e, ev e ji bilî wê çendê ku barê darayî yê xizanên qutabiyan yê baş nîne, lê digel vê çendê kargêriyên hindek qutabxana çi bi zorî bît yan jî ji tayê şermê bît, para ji qutabiyan dixwazin. Heta ku min rexne li dest li qutabxaneyekê jî girt bû, min got bûye herin hîmayet berpirsa bînin. Bikene bikene paqijker li vê dirkê. Bo çi ye zêde hindek dîv ve. Wekî tirê ev bargiraniye dikevîte ser milê qutabî û ev bargiraniye jî gelek şwana dibîte zorî jî. Yan yan jî deybabê qutabî dikevîte mewqifekî şerm ketin bêjît min nîne. Dê neçar bîtin ji erdekî dên ketin bo qutabxanê betin. Meselen yê 5 qutabî hebin heke herêk 5000 bidetin ev heyvê ev heyvê 25000 be zêde te zêde te van şola yan. Berpirsê ragihandina Rêveberiya Giştî ya Perwerdeya Parêzgeha Dihokê jî dibêjît, Hîç rengekî nabît pare êkser ji qutabiyan bihêne wergirtin. Belku eger qutabxanek ya pêtivî bît, dişêt daxwaza harîkariyê ji semyanên qutabiyan biket. Ew jî bi heza xwe û li dîv şiyanên xwe bila harîkariya pêşkêşê qutabxanê biken. Dijme qutabiyên berêz carê berê hingî bijne mamostayên xwe, rêveberên qutabxana êkser pare ji qutabiyan newelgirin. Bijne qutabiyên berêz jî nabît tu êkser wî pareyî radestî qutabxanê bikey. Eger tiştek hebît rêya dey bavên xwe, semyanên xwe ev pare bihête dan wekû harîkariyek û palpiştiyek bo serêxistina prosa perwerdê û fêrkirinê di nava wê qutabxanê de. Tu çi dibêjî bo cihekê zengînî wekî Herêma Kurdistanê ku xwedana çendîn jêderên dahatiyên mezin bît û evro jî damûdezgehên hikûmeta Herêma Kurdistanê pîviya parê qutabiyan û harîkariyên xelkî û rêkxirawên xêrxwazî vebin. Ev e wê gotinê tînte bîra me ya ku dibêjît, Navekê giran e û maleka wêran e. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.